Belê Mihemed, yanî rengê te pir xweş xuya dike. Îro di saetên nêvarî de şahî kêfxweşiyek li nava Hesekê hebû. Ez dirêj nakim, hema ez gotinê ji te re bihêlim li Hesekê çi diqewime û atmosfereke bi çi awayî heye. Serdar yanî bêguman ev kêfxweşiyek e ji bo tevahiya gelê Kurd yê her çar perçeyên Kurdistanê ye ku bi rastî êrîşên qirkirinê li ser perçeyê Rojavayê Kurdistanê hebû di encamê de ku rêkeftinek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de ku hate ragihandin herî dawî ku çend xalê wê pêk hatin ew xala yekê ew bû ku ew Şer bê rawestandin. Li hemberî wê jî hejmarek ji hêzên ewlekariya hundirîn ku derbasî nava her sê bajarên Rojavayê Kurdistanê bûn. Ji xwe xala herî dawî ku mirov dikariya herî ber bi çav bibîne ku parêzgerê Hesekê yê ku li gorî rêkeftina di navbera her du aliyan de hikûmeta veguhêz a Şam, Şamê û Hêzên Sûriya Demokratîk ku li gorî wê parêzgerê Hesekê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hate destnîşankirin. Li gorî agahiyan ku ew berî du rojan serdana Şamê kiribû îro di derdora saetên êvarî de yanî hema bêjin du saet derbas bûne gihaşt nava bajarê Hesekê ji xwe ew û berpirsê asayîşa Hesekê ku Siyamend Efrîn tê naskirin heta niha Ew bi hev re derbasî nava bajarê Hesekê bûn, bi coşeke mezin serdar bi merasîmeke hatin pêşwazîkirin. Ji xwe gelek nerîn jî di derbarê vê pêşwazîkirina wan de me wek Ronahî TV didan. Yanî xelk bi coşeke mezin ku heta niha vê kêliyê jî hîn bi coş ev weke gava yekemîn ji ev rêkeftina ku di navbera her du aliyan de hatibû ragihandin. Dibînin cihê kêfxweşiyê ye çinkî ku bi rastî ev herêm zêde 15 sal in şer û pevçûn hene, berxwedaneke li vî li ser vê axe tê kirin ji aliyê zarokên vî gelî ve. Lê ev kêfxweşiyeke mezin xist dilê her kesî heta niha jî binerin hîn kêfxweşî berdewam e çi zarok bin çi pîr û kal bin hîn jî parastin ew seferberiya ku hatibû rakatin da ku rê li ber Êrîşên li ser herêmê bigire hîn jî berdewam e, xelk li taxên xwe ne. Lê tevî wê jî ez dixwazim derbasî vê de rabivim, ez hinekî nerînên kesên ku li vir ez peyamê wan bigirim, ew vê rojê çawa dibînin? Di serî de hûn bi xêr hatine. Ser çawa, tu jî bi xêr hatî. Spas. Yanî bi rastî dibe ku ew tiştê ku me dixwast gelekî em bêjin, Yan jor de be yan binî de be lê îro gaveke pir xweş bû îro dilê her kesî wir miro digot coş bû hûn çawa we pêşwaziya parêzgerê Hesekê yê nû kir? Serî de spasiya we dikim û bejna xwe li hember şehîdên azadiyê ditewînim. Lê ev nîşana azadiyê, nîşana serfiraziyê, nîşana ku gelê Kurd azad dibe. Spasî gelekî mezin ji miletê me nî Başûr û Bakur, Rojhilat û miletê me nî ku ji dervî welat li Ewropa destê wan jî sax be ew jî ser niga bûn. Bi keda wan jî ku ev yekîtiya hanê çêbû. Lê yekîtiya herî dirust û rast hat avakirin ez carî dibêjim yekîtiya hevalê Şehîd Heval Ziyad, berxwedana Şêx Meqsûd, gelê Kurd yekîtî ban dike. Em ana em jî ban dikin. Em kêfxweş in vê azadiya han ev yekîtiya Kurd çêdibe. Ew sînor di orta me neman. Sînor di orta her çar perçe neman. Em ban dikin gelê Kurd em bi yekîtiyê re nin. Yekîtiya gelê Kurd a rast û dirust hat avakirin. Lê em Kurd kêfa me ji aştiyê re tê, însaniyetê re tê. Em destê xwe davên biratiyê, hevaltiyê lê em ti carî xiyanetê nakin. Me destê xwe avê dî kê xiyaneta me dike. Em ne bi xiyanetê re ne. Ti carî me xiyanet nekirî. Gelê Kurd gelê aştîxwaz e. Em ji xêrî aştiyê naxwazin. Em kêfa me ji însaniyetê re tê. Xwedê Teala Kurd xuliqandinin tiştê herî baş dayî Kurda. Bi exlaq, bi wijdan, demîr, bi namûs. Lê em Derketina va tu dibînî bi çavê xwe dibînî milet giş bi geş e. Ez bawer im tu şanoger e. Erê ez şanoger im rast e. Navê Mehmed Mele yî. Lê em pir bi coş in. Vê yekîtiya hanê bi coş in. Em Di vê seferberiyê de her kes cihê xwe di parastinê de digirt. Yanî tu şanogereke îro jî heta niha hîn hîn tifing li pişta te ye da ku tu parastina xwe û axa xwe hebûna xwe bike. Ji roja. Dest pê kir heta ana em neçû em li vir vê kolanê di nav teniyê de ne. Bawer bike av jî di mala me tine bi xwe dişo. Tu zanî Hesekê bê av e. Te nas kir em wek Kurd em gelekî serfiraz in û kêfa me ji vê yekîtiya hanê re çêbûye. Em dest û xaka xwe bernadin. Welleh billeh tilleh got tank û topê xwe û rakin û me û bajarê me bikin ax em dest ji welatê xwe bernadin. Mafekî me yê mafê Kurda ye. Ev Ev welatê me ye. Ne ez carî dibêjim ne dêrê û ne reqayê. Tu giyayê sînorê Kurda. Ez carî dibêjim stop ulen ev bajarê Kurda ye. Ev tu giya sînorê Kurda bes ji te re hew. Heta vir bi te re û bes. Lê em aştî xwazin. Em tadê li keskî nakin. Ez gelekî kêfxweş im dîtina te. Silavê min di rêya qenata Ronahî hemû gelê Kurdistanê serxwebûn ya me ye û em bi ser ketin bijî ji we re. Belê serkeftin ji bo te jî. Gelekî spas. Belê Serdar em ê gera xwe vir berdewam bikin. Yanî bi rastî zarokên biçûk in, hin bi emir mezin in. Hem ez ê tu çawa yî? Baş im. Tu çi dikî niha? Hatine ji xwe bireqsin. Hûn hatine çima hûn ê bireqsin? Hûn kêfxweş in? Şer dema ku hebe hûn çawa dibin? Em tirsin. Niha rewş çawa ye hûn baş in? Tu çi dixwazî ji me re bêjî? Çi di bala te de tu ji me re bêjî? Gotinek. Bijî berxwedana Qesedê. Bijî berxwedana her bijî ji bo te jî. Bi rastî ema ez ê ji vir dest pê bikim. Merheba. Çava. Yanî hîn kêf û xwe kêf û xweşî berdewam e. Hûn peyama we çi ye îro hûn dixwazin çi ji cîhanê re bêjin? Berxwedanek hate meşandin, êrîşên qirkirinê hebûn, hin gav hatin avêtin, hin alîkî şer hatiye rawestandin, li alîkî ev rêkeftin heye. Hûn çi dixwazin bêjin? Berê berê her tiştî em bi hatina we gelkî xweş bûn û bi xwedê êrîşên gelkî zehmet çêbûn û em berê me gotî çi qey silah destê me de be em êrîşî kesî nakin. Kes êrîşî me neke em êrîşî kesî nakin. Û dîsa em dibêjin em ê parastina bajarê xwe bikin û em bi hêza xwe re ne û hêza me pişta me gelkî pê xurt. Ev kî bi te re ye hevjîna te? Hevjîna min e. Tu çawa ye? Baş Tu çi dibêje niha hevjînê te got? Walla em jî bes em dixwazin tiştek çê nebe û em tişkî naxwazin. Ê dema ku êrîş bên, dema ku êrîş dihatin gerek mirov çi bike? Ê walla gerek yanî em himayeta himayeta yanî mentîqa xwe bikin yanî. Hêzê xwe re bin yanî. Serdar ez ê hinekî pêş de herim heger hevalê min ciwan hinekî min re alîkar bê. Tu çawa ye? Hele. Halê te çi ye? Sax bil Ha em çi îro tu dixwazî bêje çi tu Xwedê îro Rûniştî ber rûniştî min. Ez îro hatimê parastinê dikim na ev îro 20 ron parastina xwe dikin. Ez vê emrî ez têm heta sibê ez dimînim li vê derê. Û em ê em ê ber xwe bidin û em ê çavê dijmin derxînin. Û û em ê em ê hema heta ji me em ê em ê em ê bikin. Baş îro te ev gav çawa dî wek parêzgerê Hesekê Kurd hat ev hûn çawa vê gavê dibînin? Tu lê te got parê. Muhafizê Hesekê îro. Îro me wî îstiqbal kir. Gelekî kêfa me hat. Û em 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 ya heyata xwe di me tiştê wilo nedîtî. Em gelkî kêfxweş bûn bi hatina wî û em ê em ê em ê çavê dijminê xwe derxînin înşallah. Serkeftin ji bo te. Serkeftin ji me tev der. Ka tu çawa ye? Te ji min re çi dibêjî? Ez hatime ez keça ku ji bajarê Hesekê me. Ez hatime bo ez Gelê parastina gelê xwe yê Kurd. Tu çi dixwazî bêje? Ez ê stranekê bêjim. Bêje. Hêsrê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û mij êş û elem li ser beda dibarê Min ji wer negot bawer nekin dijmin wek gurîhanê Dîlan wey dîlan wey dîlana sebra dila Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd. Belê em ê dewam bikin. Hûn bi xêr hatine. Tu jî bi xêr hatî. Çawa ye? Baş e, hûn baş Ez dinerim hîn hûn kêfxweş in. Em kêfxweş in ji ber ku em dirokê de ne ev roja hanê jî di dîrokê tê kitibandin bi keda şervanê me û bi xwîna şehîdê me em giyan vê roja hanê. Erê rok bû me ji zêdî wilo dixwest bes cardî gelek însan hebûn gelek cî hebûn ino dixwestin vê. Vê tîfaqiyê xera bikin, bi keda şervanê me û bi xwîna şehîdê me jî em giyan civînekê û em giyan îtîfaqiyekê. Erê ne ne li gor xwestekê me nî zêde bû jî bes cardê jî em kêfxweş in bi vê roja hanê. Belê. Spas ji bo te serkeftin bi. Serdar em ê hinkî dewam bikin agir jî heye tîna agir jî li hevalê ciwan dide ew jî hinekî xwe paş de vedigerîne em ê hinekî vir diwerin hinek keç li vir hene ez bawer im vir diwerin werin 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 nerin werin werin were her sî jî werin al vir vir tu çawa ye? Baş im spas çawa? Çekê te hîn li milê te ye? Erê ez sivîl im. Tu ji kengî derketiye vir? Xwedê ji vê êvarê çaxa muhafizê me hat. Muhafiz we çawa dî? Xwedê moral xweş in, moralê me timî bilind in. Ev ev encamê çi bûn îro ev parêzgehê Hesekê hat destnîşankirin? Li vê dekê li vê dekê ez dixwazim ji gişa bêjim em sîvîl in û em li vê dekê hîraseta taxa xwe dikin. Moralê me bilind e. Hêza me li ser xetê cebha ye. Em ajme ji tê xwestin parastina mala xwe û ehlê xwe bikin. Spas bo te. Tu çawa ye? Te cilê eskerî xwe kiriye? Erê. Lê xuyayê tu sivîl e? Hê ez sivîl e. Ma cudahî di navbera wan de heye? Hê. Em yek in ême. A ew wilo cem e. Niha îro tu çawa ye? Kêfxweşiya te çawa ye? Walla em pir kêfxweş in. Yanî kurdê me dibin yek bi yek û em welatparêz in. Kêfa me yek e. Belê, belê. Serkeftin ji bo te. Sağ ol. Serdar nezanim hem dayikek zaroka xwe tu çawa ye? Baş im. Tê çi ji me re bêjî? Tu kêfxweş î? Qala ji me re bêjî. Kes nikare roja tarî bike. Ez jê bekêm. Bêje. Kes nikare roja tarî bike. Ez jê bekêm. Bi rastî nizanim dengê wî nehatime ji ber deng lê dibe diyar e got tiştek got. Serdar ez hinekî vir herim li vir binere coşeke xurt. Li vir hîn kêfxweşî dewam e helbet. Me nerîna beşek ji van kesên ku li vir girtine em dixwazin dîsa jî werin li cem vê dera hûn çawa ne? Were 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 were. Niha ez dinerim hûn kêfxweş in bi rastî ji xwe tu zanin îro çend bend ji wê rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê pêk hatine ew e parêzger Muhafidê Hesekê ku weke ji aliyê Qesedê hatibû dest nîşankirin hûn çawa dibînin hûn vê gevê çawa dibînin? Xwedê weda wek tu dibînî gelekî xweş e. Em kêfxweş in wek dibê civat û ji bo Rojava û elhemdulillah weda ana Ji xelkê Hesekê ye? Eh, ji Hesekê. Ji malê xwe? Na, em ji malê xwe derneketin elhemdulillah. Serdar yanî nizanim heger derfet hebe ez dewam bikim li vir çayê belav dikin em dixwazin werin cem wan jî hûn hûn çawa ne? Sağ ol. Çawan? Te ji kengî li vir e? Em ji destpêkê li vir. Destpêkê. Îro tu çi dixwazî me re bêje wekî şervanek, weke kesekî ku li vir parastinê de ye, weke sêvîlek peyama te çi ye îro? Îro em hazir in ji her tiştî re. Ji rojê giran re em hazir in. Û em ji vê de dernakevin. Ev bajarê me ye û em narin derkê de. Şer bê ber derî em hazir in. Ji biçûkê me heya mezinê me. Ji nav pêçekê heya ê bi emir mezin. Em her kes hazir in. Tu ji xelkê Hesekê? Ez ji xwe xelkê Hesekê me û em hazir in ji her tiştî re. Û îro jî em kêfxweş in ji bo ev tiştê nû çê dibe. Em gelekî kêfxweş in. Belê, belê spas bo te. Serdar yanî binere bi rastî dîmenekî xweş e. Ev ev tu çawa yî? Baş î? Yani bi rastî zarokên me avalên ciwan hinekî dadgeve re dibe. Yani bi rastî ev coşa di nava bajarê Hesekê de ye. Serdar ji zarokên me heger avalên kemîrevan dîmen hinekî bide. Ez hinek dîmen bi we re parve kim. Belê. Serdar ez dikarim li vir bi dawî bikim helbet yanî ev coşeke kêfxweşiyeke mezin ji bo xelkên Hesekê ye. Bi rastî yanî destpêkê de min got yanî êrîşên qirkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê dabûn destpêkirin. Dijmin bi hemû hêza xwe, bi hêvitiya xwe li her sê bajarên Kurdan Qamişlo, Kobanê û Hesekê êdî êrîş qirkirinê dabûn destpêkirin. Biryar hebû lê biryara vî gelî jî ew bû ku xweparastin e. Di encamê de ku her du alî Hêzên Sûriya Demokratîk bi saya şervanên xwe û gelê xwe û her çar perçeyên Kurdistanê got karîbûn bigihêjin rêkeftinê heta rêkeftineke heta vê kêliyê ku di encamê de heşt xal li gorî vê rêkeftina hatibû ragihandin her çend xalê wê ku pêk hatine ew ya yekem ew bû ku bi rastî ev şer hatiye rawestandin ev jî li kêleka wê ku li gorî rêkeftinê Hijmarek ji hêzên ewlekariya hundirîn yên bi ser hikûmeta Şamê ku derbasî sê bajarên Kurda bûn, Qamişlo, Kobanê û Hesekê di serî de ku cihê xwe li navendekê li gorî her du aliyan dest nîşan kirine. Ji xwe xalên din ew yek bû ku bi rastî a kêfxweşî xist dilê her kesî ew e ku parêzgerê Hesekê yê ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatibû destnîşankirin ku ji Şamê îro Di saetên êvarî gihaştibû bajarê Hesekê û kêfxweşiyeke mezin li vir we dîmenan jî dît. Lê li kêleka wê jî gelek xal hatine ragihandin ku ew e di rojên bê de ew dîl girtin ku di destê her du aliyan de wê li ser wan kar û xebat bê girtin ku bêne berdan ji her du aliyan ve. Her wiha Di encama vê rêkeftinê de hin xal jî hene ku wê di rojên bê de bên pêkanîn. Belê, belê Mihemed Badrî nûçegihanên me ji nava bajarê Hesekê piştî ev kêfxweşiya ku li nava bajarê Hesekê piştî rojeke dîrokî ya li nava bajarê Hesekê hem rewşa heyî hem jî atmosfera heyî û hem jî Kêliyên vê demê yên li bajarê Hesekê rewşa heyî bi bînerên me re parve kir. Mihemed em gelek gelek spasiya te dikin. Spasiya wan kesên ku li wir rûniştin û ji bo parastina bajarê xwe dikin ku nêrînên wan jî te bi me re parve kirin. Spasiya wan jî dikin û dibêjin ji bo te jî ji bo wan jî serkeftin be.